li pêşberî we me. Mêvanê min hem axa ye, mêvanê min hem nivîskar e, mêvanê min hem mamosta ye, mêvanê min hem dost e, hem berhevkar e, hem fedakar e û mêvanê min ser serê ser çavê hatiye. Ez dema daxim ew jî awha li min dinihêre dibê çika dê çi bêje êdî çi lê zêde ke. Birêz Şerefxan Cizîriye mêvanê min. Bi rastî jî bi kêfxweşiyekî mezin ez îro pêşwaziya wî dikim. Ev xwezî te bizanbiye çiqa rûniştina te û ev ambiyansa vê hewşê çiqa li hev hatine xwezî te bizanbiye. Yanî ez li ber te kemberbest dibim ha. Estagfirullah. Ser her du çavê min mamosta, mamosta hêja Şerefxan Cizîrî. Ka çay dane te, av dane te, tiştek çawa bînim? Ava me heye baş e, av xweş e. Çay? Av xweş e. Çay vedixwe yan na? Na. Ê tu xwedî me avê em ê avê tê tu zanî. Endek ava germ bidme te yan na? Ava germ baş e. Baş endek ava germ bidme te qirka xwe nerm bike bi wî dengê xwe yê xweş. Birêz Şerefxan Cizîrî bêguman tu kedkarekî hewşa kurdî ku dibêjin. Em zarokê hewşê ne yani. Tu jî ê hewşê tabî tu ê malmezinan î ê axan î. Tu ji mala Mihemed Axayê Cizîrî yî tu neviyê Mihemed Axayê Cizîrî. Mezinê Omeriya. Belê. Em nas dikin hindekî, ez gelekî di saya serê te de bi rastî beledê wê derê me. Mala wî ava carekî min girt, got wela em ê herin Omeriya bigerin. Ez û wî em awha gund bi gund em li Omeriya geriyan. Ji Mesertê me dest pê kir ne mamoste? Belê belê. Me awha ji Mesertê dest pê kir heta Deştê. Wan gundan, wan geliyan, wan lehtan, wan seqlana, wan newala, wan dehl û deviyan yek û yek Mamosta Şerefxan Cizîrî bi min da naskirin. Lê Omeriyan di Kurdistanê de bawer ke erdnîgariyekî taybet e ne? Yanî her dever li gora xwe taybet e. Yanî ji bo me ji bo ji bo ji bo me Omeriya Omeriya taybet e. Yanî eşîra me ye em li wir çêbûne. Yanî bîranînê me li wir derbas bûne. Bavê min û diya min li Çalê çêbûn. Yanî bav û kalê me zat ji xwe li Çalê bûn, li Omeriya bûn. Bes dema 1920 de şerekî me gelekî mezin bi dewletê re çêbû. Heta bi navê Eliyê Betê jî ew şertê tedî şerê wî na wek şerê wî nabû. Ê me wa bi hev re bûn. Ê me wî çaxê daketin binxetê. Îca ji ber wilo ez gelekî dûr a ez û yanî ez li binxetê çêbûm. Xwe min cîhan li binxetê çêbûm. Li Qamişlo. Qamişlo. Birayê min Berzanî, Mistefa Berzanî ew li Qamişlo em Qamişlo çêbûn. Em dûr a îca şêstî 61. Yanî heta çend salê xwe tu li Qamişlo bû? Yanî şeş heft saliya xwe. Û li ku derê bûn? Li kîjan gundê Qamişlo? Li Qamişlo em em li taxa Qudûr Beg bûn. Niha ev gundek heye zaf behsa wî tê kirin Dugir Dugir. Dugirê. Dugirê ji ku derê ew ciyê ku Dugirê ji me wir de ye. Zêde zêde ku yanî gorên yê lehengên Kurda li wê derê ne. Hene hene. Asas zarotiya me pir xweş piştî ku em ji Qamişlo hatin, em hatin nav Omeriya, em dîrekt çûn Kaniya Şêx û Newala Qurdîsê û Kurka Çeto em li wê dekê li Xirbê Qeplo. Qurdîs gundek gelek xweş e mamosta. Em li wê newalê mezin bûn yanî heta. Ava wî avek gelek zêde heye li Av berê av gelek av zêde berê av zêde bû niha va salê dawî kêm bû. Ji ber va ev bîra dikolin ya ê beriyê bîra dikolin av rejêya avê dadikeve ji ber ku dadikeve jî hinekî çem û kanî ziwa bûne. Omeriyan bi tiriyê xwe jî gelek meşhûr in. Dibê koçerê bê pez û omeriyê bê rez û ê ku kes nebêje tu ew bêje ez û ez. Ew nabin tiştek dibêje. Lê lê wela heta niha min zaniye qey ew gotin li ser toriyan e ku dibê toriyê bê rez. Na omeriyê bê rez in ew şaş e. Yanî koçerê bê pez toriyê bê rez. Na. Û ew însanê ku bêje ez û ez. Mamosta çi serboriyê te yê zarokatiyê heye ku tu carê ji bîra te naçe? Mesela. Wela gelek tişt hene tu zanî. Ya her kes dibê gelek tişt heye lê hindek tişt hene tu carê ji bîra meriv naçe. Yanî tiştek hebû ez ji te re bêjim. Nivîskar Doktor Biro Omerî. Erê. İbrahim Yildirim. Di wî tib dixwend mektebê, dibistanê tib dixwend. Em jî li Qurdîsê diketin golê. Îja ew ji min mestir bû, ez tirî em hem kuzînê hev bûn yanî hem em pismamê hev bûn, hem xal û xwarzî hev bûn. Wexta ku hat min bi çavekî gelek mezin lê dinerî. Ez jî zaro bûm. Em golê em em ê têketina golê avê av çîk bû ca terî ê me me xwe me xwe davêt nav û em wek masiya derdiketin. Min digot ev êdî Stenbolê hatiye tişkî nizane. Ê Doktor Brahîm hat. Û li ser ew ceran em dibêjin, wilo teht ceran dibêjin, ser ceranê xwe wilo kir û xwe avêt nava vê, ez ha wilo bi hetî mam. Tim û daîm ew çik diya min de. Yanî min digot belkî sobayê jî nizane, lê Textor Îbrahîm ji me bêtir sobayî zanîye. Instant, ew instantanet bîra te de maye yanî. Eyne ew ew fotoğraf li ber çavê min e û te dî zaroyê me yê Kurdîsya û Kanîşêxya û ewana jî em bi hev re diketin golê. Ew hevalê xwe hatibûn li Stenbolê wî çaxî doktorî dixwendin, tu zanî wî çaxî tip nav Kurda de zêde wilo nedihat xwendin. Em bêjin ku me lîse xelas kir li jîmnasyûm ez çûm Swêdê ca Tu çû Swêdê. E. Tu çend sal Swêdê bay? Ê bi timamî 25 sal a. 25 sal wextê ku tu li Swêdê bûy. Erê. Te xewnê xwe ti car li ser yanî wek mijar li ser Swêdê didît yan na? Xewnê Swêdî te dît yan xewnê te her Ew mintîqa Omeriya bû. Na, na, ne, ez nikarim wilo bêjim. Xewnê min gelek carî Kurdistan bû, bawer bik şoreşê kurdî bûn, yanî ew dihatin serokê kurdan me didîtin. Lê yanî Omeriya jî beşek ji me bû, beşek ji nasnama me bû, şexsiyeta me bû. Bes kurdayetiya me bêtir, bêtir yanî me xewnê kurdayetiyê bêtir dîtin. Kurd jî gihane mafê xwe. Em terî em gelek carî me li Swêd meş dikirin. Meş dikirin dijî Îranê û dijî Iraqê û dijî Sedam û dijî nizanim ez ê bêjim Sofîkê Îranê û dijî ê Tirka û filan terî me gelekî cehde gelek mezin dikir. Îca gelek carî diketin xewnê me jî. Me di xewnê xwe jî de slogan dijî wa davêtin me got. Li Swêdê bêguman te hakimî jî kir yanî hakimiya mehkemê jî kir. Belê belê. Ecêb tiştek e. Te şaredariya bajarekî yê Swêdê jî kir. Yanî yek ji wa yek ji wa şaredariya helî mezinî Stockholma mezin e. Erê. Yanî navenda Stockholm yek e û dora a di dua Huddinge ye. Dora îca. Tu çawa wisa hema tu wisa bilind bûyî û qasa yanî mesela ziman û mesela welatî û heta tu bi kultur û wê çandê re hev nas bibî yanî ew fetrekî çawa bû wisa derbas bû? Yanî ez ê çawa ji te re bêjim wexta em çûn em gelekî yanî tije enerjî bûn û em em çûn wê dekê em ketin nav tevgera xwendekarê Kurd. Komela xwendekarê Kurd li derveyî welat. Me gelek aktîvîte dikirin, me folklor dilîst, me stran digotin, me ez ku zanim me semîner çêdikirin, me sempozyûm me çêdikirin, me gelek tişt dikirin. Me Kurdê gelekî deverê Kurdistana Îranê û Kurdistana Iraqê û Sûrî, Kurdê me yê Sûrî wana me hemil wir em li wir bêtir bûn Kurdistanî. Me hevdû bêtir nas dikir. Îca di wê navê re me dest bi mektebê jî kir, me zû em zû ziman jî fêr bûn û hema bi carekê re min xwe di nav şaredariyê dît yanî Me hevalê min ji min xwestin, em wî çaxê di Partiya Çep de bûn. Rokê ji min re gotin ku wer em dixwazin tu bibê wa ji min re got yanî ku em dixwazin tu bibê berendamê me. Û wilo dest pê kir û dewam kir yanî. Piştê 25 sala tu çima dîsa vegeriya hatî welat? Wela bi rastî kekê Mêhdî şêxê min ez wilo ji te re bêjim. Axayê min kerem ke. Yanî ez çima bi rastî min dixwest ku zarokên min li vir wek Kurda mezin bibin. Tu gelek li ser folklor û çand û kultur û ziman xebatên gelek te berfireh jî kiriye. Belê belê. Destê te sax bû yanî xebatekî baş bû. Vê taliyê tu li Mêrdînê li kurdolojiyê mamostatî jî te dikir. Belê belê ew jî me kir. Gelek şagirtê me li pêş şagirtê me hebûn însanên navdar in îro. Erê. Şagirtê te hebûn. Xwedê me bide xatirê. Ez ê xwe bidim xatirê. Şagirtê te jî. Te çawa xwe ewqasa pêş da bir viya te? Yanî zanî heger hestê miroy kurdîtî hebin. Ya tu zanî ez yanî mebesta xwe ez hindekî baştir ji te re bêjim belkî ez baştir we me fehm kirim. Mesela tu niha siyasetmedarî jî yanî em bêjin aliyek te yê siyasî jî heye. Lê gelek siyasetmedarên me yên kurd a wextê ku meriv bi we re sohbetekî dike tenê tu dikarî li ser mijarekî siyasî bi we re bidî û bistînî sohbetekî bikî. Lê mirov dikare ew sohbeta her tiştê bi te re bike. Yanî endek di vê awê de ferq û ciyawaziya te û hindek siyasetmedaran kurdan heye. Yanî siyaset ne tiştekî wilo xweser e ku ji her tiştî qetiya ye û tedî dûr e û kes nagihêye û ez ku zanim însanê ku bi siyasetê dadikevin însan in însan wilo em bêjin tewşomewşo ne ne wilo ye tu zanî gerek siyaset normalîze bibe. Yanî bibe wek ku te got dengbêjî jî û bibe henek jî û bibe civakî jî û ez bêjim lazim be bigirî, lazim be bikene, lazim be pevçûnê bike, lazim be yanî siyaset jî divê wek însana be. Ew gelek tedî siyaset siyasetmedar dibê ez zanim. Tu çi jê dipirsî dibê ez zanim. Lê di heqeta xwe de gelek tişta jî nizanin. Yanî wexta gotibê ez zanim û ez zanim bi a min tu zêde tişkî nizanin. Yanî divê tu tu carna bibêje ez filan tiştî nizanim ya jî di filan mijarê de ez ne gelkî. Yanî tu dibêjî her tiştê dizanin lê nizanim ê nizanin. Ew wana wana Sokrates nexwendiye bira ku Sokrates dibêje tiştê tiştê helî felsefe ye işte tiştê helî ku ez baş dizanim dibê ku ez tiştekî nizanim yani. Mesela wextê ku te ewqasa xebat kiriye li ser. Folklor û ziman herî zêde xebata ku te wextê ku kir te jê kêf stand kîjan xebat bû? Ê bi Xwedê ez destpêkê de min e min dest avêt xebatê folklorî. Yani çawa mesela wî çaxî min dest pê kir mesela min strana Seyrê guhdarî dikir. Kîja? Seyrê Seyrê. Seyrê û Elî Mamed. Oh. A wexta ku Seyrê û Elî Mamed dibêje ez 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 şermîkara welatê Hesena û Heydera me. Yani di wir de tiştek heye min ev di nivîsê xwe yê pêşî de gelekî ser va tişta sekinîm. Çîrokekî dirêj e û Miradê Kinê jî bi rastî jî gelek xweş dike. Yanî ew teswîrên metaforên di nav ziman de yanî dema ku mesela Elî ji nav cemaeta mêvanan diçe ber bi oda seyrê ve teswîra oda seyrê îşte xaliya wê şoxlê ecem bû pirça wê yek bi hostekê bû nizam çi bû û yanî 30 cumle tenê ji bo redayiya seyrê teswîr bike yanî bi kar tîne bi rastî jî di warê ziman de di warê edebiyat de di warê Di warê kûrahiya kultura kurdewarî de bi rastî jî ew mînakek ye. Nizanim gelek temaşevanên me belkî meraq bikin Seyrê û Eliyê Mamed. Lê min kengê wê stranê guhdarî kiriye ji dengê Miradê Kinê wê çîrokê ez giriyam. Na tu bawer bik tu ne tenê ye. Bawer bik ez jî gelek carî li halê xwe, li halê xwe, li halê xwe, li halê Kurda. Çend car giriyayî ji ser Ma tedî ez nabi ez nikarim bê wela min hejmartiye. Bes bawer bi gelek car ez giriya me. Mesela bi wê re giriya me ez bi şerê şerê mala ê me kalê me wextê ku serê wa jê kirin. Ew dema ku seyrê ji feqe re dibêje. Erê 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 erê. Û feqe wê mektûbê wê nameyê digire diçe welatê Hesan û Heyderan diçe ba biray Seyrê. Qol Qasim û Qol Silêman erê erê. Ku dibê Gurara Zûrayê. Gurara Zûrayê. Koviyara Razayê. Rûreşa ez rûreşa hersê birayê ez rûreşa hersê birayê erê erê. Yanî wexta ku ew wê wê qebheta ku bi serê wê hatiye dibîne ê me piçekî ez karim ji te re bêjim metafora Kurdistan jî dihat bîra min çi çi qebhet bi serê welatê me hat lo. Tecawuza ku li welatê me hat kirin, trajediya ku me derbas kir, Kurda me derbas kir. Yanî ez ji te re çi dibêjim wexta ku tu li sêrê guhdar bikî tu gelek biniya tê de dibînî ne biniyekî tenê ye. Yek meydî li aliyê Mêrdînê pir tê gotin sekvanê xurikî jê re dibêjin. Sekvan jî gelekî tiştê tiştê wilo tê hene. Dibê hertim dibê axayê adil û axayê adil. Yanî demekî yanî axayê adil jî hebûn. Axa hemi ne tolaz bûn, hemi cirnexweş bûn û zalim bûn. Axayê ku adil jî bûn hebûn. Civateke ma. Basa malbata xwe dikî ne yê mala Mihemed Axayê Cizîrî. Adil bûn ne? Ê nizanim belkî em heme ne wilo bûn lê gelek ji me wilo bûn. Ê ew çal çi ye pekî? Ê ma ne min ji te re got min got axetî bê zilm nabe yanî. Îca îca te te mesela çalê ji min re negot te negot ma stran ser çalê hatine gotin ya nehatine. Stran jî serê hatine gotin. Ma stran Ê çalê. Ê Mehmed Arif yek li serê. Erê Mehmed Arif dibêje. Ew çawa bû mamosta? Mehmed Arif ji te dibê dibê dora dora çalê mijmija axa wilo. Wek çawa dibêje? Dora çalê mijmije axa olo axa olo dora çalê mijmije bavê Beşîr uca wilo dirêj dike zanî tê çi bikê? Erê Bedirxan Sindî nivîsiye ey felek bo te dinalim bo çi nêrgis çilmisî. Me di xortaniya xwe de gelekî lê guhdarî kir. Em gelekî jî xemgîn dibûn pê. Yani ê hêvîşikestinê ye, ê xeyalşikestinê ye bi rastî jî. Tu zanî kengî bûne? Ez proseya wî baş zanim. Wexta ku Kurdistana Başûr rehmetiyê Mele Mistefa wa ji ber şahê Îranê û ji ber xayintiya Amerîka dev ji şer berdan, 75. Gelek Kurdê me çûn derbasî Kurdistana Rojhilat bûn. Û li wê dekê ev strana Ey Felek bo te dinalim. Tu zanî wê mamosta em bêjin. Min gelekî guhdarî kiriye em karim bi te re bêjin e. Ez karim hevaltiyê bi te re bikim. Ay felek bo te dinalem Ev çima nêrgizêd me çilmisî Felekê Tew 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 her bijî şêxê min. Ay felek Ay felek Ay felek Ay felek. Felek ji bo te dinalim bo çi nêrgiz çilmisîn. Ev çima bextê me hoye em bê dost û bê kes in. Ey felek ji bo te dinalim bo çi nêrgiz çilmisîn. Ev çima bextê me hoye em bê dost û bê kes in. Agirê sar û cemidê hay felekê vemirî felekê me dewrane. Agirê sar û vemirê çav me lê di wê geş bibe me dewrane. Ew bihara tê nekuştin hêvîdarêm xweş bibe. Ay felek ay felek ay felek ay felek Agirê sar û vemirî çavmelê wê geş bibe. Ew bihara tê nekuştî hêvîdarim geş bibê. Agirê sar û vemirî melê wê geş bibê. Ew bihara tê nekuştî hêvîdarim geş bibê. Saet xweş. Saeta te hezar car xweş. Ez dixwazim Te pîroz bikim, bi rastî jî ji dil jî. Ti ji mêj de ez te dişopînim, hîn ji dema televîzyona Kurdiyekê de û piştî wêna jî. Yanî her ti li ser xeta xwe kurdewariyê. Ez hêvî dikim rojnamevanê me, rewşenbîrê me hemî li ser vê xetê bimeşin û em bi hev re rokê bikaribin li Kurdistanek azad govendekî Mêrdînî bigirin. Seyda te xweş kir lê te taliyê xira kir. Çima? Çima govenda Mêrdînê ma. Ê çima ma ez a Bedlîsê jî zanim. Govend wek govenda Bedlîsîya xweştir heye şerî. Ez zanim, ez a Bedlîsîya jî zanim. Tu dixwazî niha ez ê ji te re bilîzim. Ez a Bîngolîya jî zanim. Ez a Bîngolîya jî Qertelê bigir heta nizanim çîka wan e. Min komik ave kiribû li Swêd bû yekemîn şagirtê me hebûn. Gelekî ez silav hema ji wa jî re dişînim zaten erê. Yanî ez bi govendê jî gelekî dadiketim. Gelek spas mamoste. Tu her hebî. Em jî kêfxweş bûn. Sohbetekî xweş û geş bû li vê hewşê. Temaşevan hêja. Xatirê we.